Biryara Dadgeha Komara Çîk bi azadkirina hevserokê berê yê Partiya Yeketiya Demokratîk PYD nerazîbûna Tirkiye bi xwe ve girt. Salih Mislim li ser daxwaza Tirkiye li demê konferansekê li Prag paytextê Çîkê hate girtin û Tirkiye daxwaza radestkirina wî kir. Tirkiye PYD bi rêkxistiyeka terorîst nav diket û yek milyon dolar wekû xelat diyar kiriye bo girtina Salih Mislim. The judge released our client. Dadwerî Salih Muslim azad kir û wî soz da li her dadgeheka dî eger hebe amade be. Cêgirê Serokwezîrê Tirkiya biryara dadgehê red kir û bi piştgirîkirina rêkxistiyên terorîst nav kir. Çok net bir şekilde. Bi awakî aşkere ev biryar piştevaniya rêxistinên terorîst diyar dike û dê wê bandoreke xerab ser têkiliyên Tirkiye û Komara Çîk hebe. Ev pêşveçûne digel germiya şerê Efrînê dêt ewa keftiye di roja çilê de û berdewam dikit tevî biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî bi ragirtina şerî li tevaya Sûriye. Ragihandina Yekînên Parastina Gel pêgiriya xwe bi biryara Civaka Ewlekariyê diyar kir. Em bi vê biryarê multezim in, em ê vê biryarê pêk bînin û her wiha hemû aliyê jî dawet dikin ku vê biryarê pêk bînin di hemû Sûriye de û li ser vî esasî ji bo çareserkirina pirsgirêkê Sûriye. Berdewamiya şerî xwe ya dikit, Tirkiye pêgirî bi wê biryarê nake. Lê heta niha ji duh cer ku biryar girtiye heta niha top hîna li ser Efrînê berdewam in. Îro vê sibê jî hinek topa merkeza bajarê Efrînê hedef girtibû. Hikûmeta Tirkiye ragihand biryara agirbestê ya Civaka Ewlekariya Netewên Yekgirtî ji operasyonên me yên leşkerî li Efrîna Bakurê Sûriye nagirit. Û di bersiva pisiyarekê de aya Tirkiye bi berdewamkirina operasyonên leşkerî dijî Efrînê zêdegaviyan bi ser biryara Netewên Yekgirtî dike, peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka dibêje. I would encourage Turkey to go back. Ez Tirkiye han didem vegerê teve bo biryara Neteweyên Yekgirtî û careka dî bixwînît. Ev e biryara 15 welatan e û bi tenê ji DAIŞ û Nisrê nagirît. Tirkiye hewl dide hevalbendên xwe yên NATO û tevaya welatên Rojava qayil bikit ku PYD girêdayê PKK ye, lê dîtina fermî ya Amerîka cuda ye. The position of the United States is that Helwêstê Amerîka li Sûriya me PYD û YPG heye. Ew beşekin ji HSD. Ew ne rastewxwe girêdayî PKK ne. Ev helwêsta fermî ya Amerîka ye. Tirkiye vê çendê nabînît. Amerîka bi hêviya operasyona Tirkiye dijî YPG rawestît. Efrîn nakefte bin bandora Amerîka ji ber ku hêzên Amerîka li wê rê cih nagirin. Li başûrê Rojavaya Sûriye piştî hêrişên asmaniyên berdewamên hikûmeta Sûriye bi ser Ğuta Rojhilat bû demê çendîn heftiyan û kuştina hejmareka zora sivîlan Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî biryara ragirtina şerî bû demê sih rojan bû meremên mirovanî da. Lê Netewên Yekgirtî dibêjit her şer berdewam e. Piştî kirdarên leşkerî yên roja Yekşemî li Ğuta Rojhilat û kuştina 30 kesan, rapor diyar dikin şer her berdewam e û topbarankirin di navbera Ğuta û Dimeşqê berdewam e. Neteweyên Yekgirtî amadeyê alîkariyan bigenît û qurbaniyan veguhêzît eger derfet hebît. Pêgiriya aliyên şerkerên Ğuta Rojhilat bi agirbestê bû demê çend saetan bû, ji berî careka dî şer dest pê bikteve. Peyvdara Xaça Sor a Nêvneteweyî dibêjit gîrobûna gihandina alîkariyên mirovanî jiyana sivîlan bi dawî tîne. The situation is just deteriorating. Roj bi rojê rewş xirabtir dibit, em nikarin pitir rawestin. Di alîkariyan pêşkêş bikin. Divê alîkarî bo Ğuta Rojhilat berdewam bin. Hindî em rawestin, pitir xelk wê jiyana xwe ji dest bidin. Şer û hevçûnên aliyên cuda çi li Efrînê yan Ğuta Rojhilat û cihên diyên Sûriye gihişte astekê, êdî nema bihayê bidine jiyana sivîlan û ne rêz li biryarên nêvnetewî têne girtin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.